Ev karmendên he li eyaleta Ohio li Clevelandê hewil didin ku amûrên giran çêkin. Doug Hurley rêveberê vê kampaniyê ye. Niha di cîhanê de enerjiya bi hewayê tê çêkirin bal dikişîne. Hurley dibêje bi taybetî bayên Ohio ji ber vê teknolojiyê gelek giring e. Mirov li dora xwe dinêre û çi teknolojiya enerjiya bi hewayê tê çêkirin nabînin. Lê kompanyayên wek me li van derdoran hene. Bi taybetî bahayê vê teknolojiyê ji wan teknolojiyên dî kêmtir e û ev enerjî ji bo xezayê jî ne zerar e. Dema hûn di derbarê enerjiya hewayî baxivin, hûn ê derfetên wê di hundurî welat re jî bibînin. Bi rastî ev e wekî zêrî ye. Serokê Amerîka bi taybetî behsa enerjiya bi neftê û komirê dike. Trump di axaftinê xwe de bal li ser enerjiya bi hewayê tê karanîn nekêşaye û herî dibêje ji ber vê yekê kar û xebat diçin welatên dîn, wek Çînê. Ji Enstîtuya Çavkaniyên Cîhanê Ramping Song dibêje ev enerjî ji bo Çînê gelek giring e. Bi rastî Çîn li ser bazirganiya vê teknolojiyê gelek amade ye û dixwaze vê teknolojiyê bifiroşe cîhanê. Song dibêje Çîn dixwaze vê teknolojiyê di hundirê xwe de kar bîne da ku enerjiyên dîn hewayê bêmerîz dike. Lê hîn ne diyar e desthilatdariya nû ya Amerîka jî yê vê teknolojiyê kar bîne an na. Namzetê Trump yê bû Wezareta Enerjiyê Rick Perry jî li ser vê teknolojiyê nêrînê xwe parve kiriye. Di dema rêveberiya min li eyaleta Teksasê min bal kişand li ser enerjiya hewayî û min gelek turbîn ava kirin. Enerjiya bi neft û komirê bandoreke gelek xirab li ser xezaya cîhanê diçêdike. Pirsa niha pêş dikeve ew e ku desthilatdariya nû ya Amerîka kayê çawa nêzî vê enerjiya paqij bibe.